Navê çîroka min teyara textik e. Divê carekê hebû paşeyek hebû, di muhîtê xwe de merivekî zehf baş bû, zehf bi edalet bû. Merivekî zehf delal bû û di hukmê xwe de zehf xurt bû. Edaleta xwe zehf rid ediland bû, ji helqê xwe re bi edalet bû, bi merhemet bû. Kêf halê xelkê xwe dipirsî, ke mesiya wan hebûye ya lî wan dikir. Çi destî bihata dikir. Darê re zehf wextekî dirêj derbas bû. Ewladê paşe tune bû. Paşe bê ewlad bû. Rojekê dua ji Xwedayê xwe kir û got: Ya Rebbî, gere tu min bê zûret neyînî huzura xwe, min mehcûb nekî, bi dê xelkê min rûtenî nekî. Evladekî bixêr bidî min. Ya Rebbî, qe nebe bira dewsa min bigire, eve saltaneta min, hebûna min, mulkê min bira bêxweyî nemîne. Emrê Xwedê, Xwedayê Teala jî duayê û qebûl kirin. Jina paşê jî êdî ketibû emrê wê derbas bibû. Emrê wê dihate pêncî, hema pêncî temam dikir. Rojekê çav ji paşa re çû gotin: Walleh xanima te hemle ye. Paşê êdî devê xezînê vekir, xeçiq da xelkê, devê şerjê kir, dewar şerjê kir, beran şerjê kir, got: Ya Rebbî, ji te re şükür, jina min hemle ye, dê ewladekî bidê min. Emrê Xwedê neh meh 10 roj temam bû. Jina paşê welîdî. Jêra kurek bû. Navê kurê xwe lê kirin Ehmed Şah. Paşa zehf şah bû. Zehfke xweş bû, got: Êdî evê Xwedê Teala daye min. Bi vî şîklî wextekî Kurd ser de derbas bû. Paşa nexweşiyekî bê eman ket. Wirda birin, wirda anîn, birina ser hekîma çiqas derman lê kirin jî, derman danê jî, paşa emrê Xwedê lê danî çû rehmetê. Paşa ku çû rehmetê pêra wezirekî wî zehf encûzkarê bû, encûz bû. Wekî mezinê me jî gotî, însanên bê esil û esas ne dibûn tevir, ne jî das. Wezîr derbasî dewsa paşê bû. Ew saltanata paşê, hebûna paşê, mal mulkê paşê xwar da bela kir. Zehf rafta wî şeherî xise destê xwe, heq jî jina paşê jî mehdûr kir. Eqrabayê paşê jî hebûn, lê bê ker bûn, lê bê kêr bûn, kêr nedihatin. Bi van tişta jina paşa tamîş neda, kurê xwe hilda, ji vî şeherî mêrê xwe erdê xwe derket. Êdî nikar bû vegeriya jî. Kerê swar bûn, eybek peyabûn du eyb. Zehf çû, hindik çû, qora çû kete avahiyekî bê emel, ancak bê îdare dibe nav şehrekî dinê. Êdî jina paşê sabrê xwe bi kurê xwe re dianî. Bi kurê xwe re meşgûl bû. Ser kurê xwe de diqilqiçî. Ehmed Şah jî ro bi ro mezin dibû. Bi xwe de dihat, mezin dibû. Ciya wî ji meyla xwe zehf dida ser kurê xwe. Nedis kes jê re tê xeşer. Cinareke wan a Romî hebû. Carekî çima cinara wan Ehmed Şah re xistibû şer, ser de xistibû qareqar, zehf hersa wê hatibû. Tu qawlik hîmê kurê xwe kirbû. Ehmed Şah jî hema se diçû ber deriyê mala cinarê û dixiste qareqar. Fatoya qûnkêlik, mal da heye sêk, mal da heye sêk du dêlik. Kîrê Ehmed Şah xwar ma hêlik. Fata dirêje, kîrê dixe xwe hêlik davêje. Jina paşeya îsakî wirda wê da di halê perîşan da kurê xwe mezin kir. Kurê xwe re hemasa çîrok digotin, qewlik hîm dikirin. Hemasa kurê xwe şad bû, pêra dileyîs. Êvarê jî jêra tiştanaka digotin. Hilkî şiya me ser diwarekî, kuta bi zmarekî, deng çû hezarekî, tiştekî min heye. Hal wan dera, çirtik nav heydera, şaxê bizne guhê kera.